Bînera Necamên ha pêşî behsa Helebê bikin ku li wê derê di yekê Nîsanê de bi taybet peymanek hatibû îmzekirin. Ew peymana han di navbera Meclisa Taxên Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û li aliyekî din desthilata Şamê de bû, çend bendên wê hebû. Yek ji wan bendan ku di roja dudwan a peymanê de pêk hat, pevguhertina girtiyan e. Ev girtî li hêlekê li cem Hêzên Sûriya Demokratîk in û li hêlekê li cem desthilata Şamê ne. Cara yekem pêk hat, beşa yekem di sisiyê Nîsanê de çêbû. Niha jî agahî ji me re hatin bînerneca ku li van deveran ango li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê him jî deverên din ên Helebê amadekarî tên kirin. Ev amadekarî ji bo ku beşa duyem a dîlan pev biguherin. Gelek malperan belav kirin ku êdî dîl pev hev yanî bi hevdû tên guhertin lê ev tişt ne rast e. Vê gavê tenê amadekarî têne kirin nayê zanîn sibe ye du sibe ye ya girîng ku di van çend rojên bê de dê ev pevguhertina girtiyan pêk were. Vê sibehê çend dîmen gihaştin ber destê me bîneran hêja ji Şêx Mexsûd û Eşrefiyê ku amadekarî li wê derê têne kirin. Li gor agahiyan dibe sibe yan jî du sibe ev pevguhertin pêk were û hêdî hêdî bendên peymanê werin bicîanîn. Cara yekem di siyê Nîsanê de bêtirî 240 girtî hatin pevguhertin û ji hingî ve danûstandin berdewam dikin. Her wekî di çarçoveya peymana yekê Nîsanê ya di navbera desthilata Şamê û Meclisa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê de hêzên leşkerî ji her du taxan derketin, satirên axê hatin xerabkirin û hêzên ewlekariya hundirîn ên girêdayî Rêveberiya Xweser li her du taxan hatin belavkirin.